Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Gelek bawermendên hêja, seyda û melayên bi rûmet, minaseqet me behs kiribî, me îzahat dan di xeleqa borî de, xeleka borî de. Lê belê îzahên welê bi ser hev mucmel bî, bi wa îzaha tenê fêhmkirin çênabe. Vêca em ê bi va tabloya jî ew gotinên me gotî carekî dî bêjin. Me got minasexet hinek dimirin, hinek waris hene, hinek ji wan dimirin, hê mal nehatî lêkvekirin, paşê hin dî dimirin, mal dîsa nehatiye lêkvekirin û wî şeklî Mesela ewil çêdibe paşê ya diduyê çêdibe û navbeyna we de eleqe tê dayîn camîa ji we re çêdibe welhasil. Vêca di vir de em berê xwe dinê ev e mêr miriye, ji xwe jinik miriye ev e mêr, ev e zewc, ev e dayîk, um, ev e mam, em. Zewc wextê zarokê pîreka mirî tune bin nîv distîne. Dayîk, wextê zarokê meyîtî an ji di dua zêdetir xwişk û bira nebe silûsê distîne ev e me dayê. Mam di vir de ji wî pêştir nîne ev e bo esebe. Em fekîn ba behra em ê eslê meselekê derêxin. Em behên henê mubayinê hev in, du cara sisê bû şeş. Mesela eslê meselê şeş e. Şeşê me nîv da mêr, zewcî. Me di du da dayikê û me yek jî da mamê. Ev e mesela ewil çêbîne. Me got em ê ewilê meseleke meselekî çêkin. Ev mesele me çêkir. Mesele muhtacê tesîhê biya me ê tesîh bikira. Ne muhtac e. Mesele serrast e, ev e me ew çêkir. Ev e me danî vir. Ev mêrik dimire. Ev zewcê he dimire, alvêdê dimire. Wextê dimire em meselekî dî çêdikin. Mesela di wê de wextê ev mêr mir, Ev dayika henê dayika jina wî bî, xesiya wî ye. Ji wî re biyanî ye. Eleqet navbeyna wî û vê mêrî de nîne. Ev mamê he mamê pîreka wî bî. Ji wî û xwe re biyanî ye. Xerîb e, em tişkê nadinê. Lê belê ewî bi xwe sê kur hene. Yek, di du, sisê, sê kur pey re hiştine. Ê sê kur in, me gotiye wextê sê kur bin mesela we hel çareser bûye. Em ê mesela we siya girin. Wek hev in. Her yekê we yek me da wa. Ev e mesela di duê jî bê teshîh serrast hat çêkirin. Aha. Dibêje me di wê îzahatê de got çi? Me got em ê fekîn mesela wî behra wî ji mesela ewil. Em fetkîn mesela mêrikê mirî mesela wî ji çenda ye ji sisiya ye. Em fetkîn behra mêrikê mirî ji mesela ewil behra wî çend e? Sisê ye. Ev sisê û ev sisiya hene mumasilê hev in. Ev sisê behra wî ji mesela ewil e, ev sisiya hev e ca behra ji xwe mesela mirina wî bi xwe ye. Her du piştî mumasil bin, em eslê mesela pêşî dibin didanin vê de dikin camîa mesela her du ka. Qaîda me ev bî, ew gotinên wî de aborî de me ew got. Me ev bir danî vir, ne lazim em behrê wa kaş bikin bibin wê dê. Ê behra mêrik ji xwe helaye çûye çimkî miriye. Behra dayikê ev e me bir danî wê dê. Ji mesela pêşiyê ye, mesela paşiyê tune standiye. Behla mamê ji mesela pêşiyê yek e, ji mesela di duê biyaniye tiştek nestandiye. Me vir danî wir. Yê kuran sê behr sê ne, me her sê behrê wan jî kaş kirin bin danî binê camîê. Di du, sisê, çar, pênc, şeş ev ev mesele çareser bî. Yanî me du mesele çêkirin. Mesela pêşiyê û mesela paşiyê. Mesela pêşiyê behra wî sisê ye. Mesela wî bi xwe. Ew bi xwe jî sê ye. Me dema de meselet heye, me eslê mesela pêşiyê kir camîa mesela her duyan. Ev mesele me holê hel kir. Vêca em dijîn mîsala didu ya dema behra meyîtê didu a muwafiqê mesela mirina wî yan ji mesela pêşiyê be. Nema me were îzah him behs kir, kam fekî vê. Ev e zewc, ev e dayîk, ev e mam. Ev mesela he dîsa şeşan e. Çimkî zewc nîv e, dayîk silûs e û mam jî esebe ye, em vê meseleyê şeşa digirin. Du cara sê dibe şeş. Me da wa sê du du yek bû şeş. Paşê dîsa ev zewcehe dimire. Ev dayîk xesiya wî ye, biyaniye jê re. Ev mam mamê jina wî ye, biyaniye jê re. Em tişkê ji nadinê. Lê belê mêr wextê mirî vêca diya wî bi xwe heye. Û du biramak, du ewladên umêyê wî hene û du birayê ji bavê hene. Ê dayîk şeşyekê distîne, du biramak sêyekê distîne, birayê ji bavê jî dibin esebe. Ê mesela wan jî şeşa ye, çimkî sê dikeve zikê şeşê de em wê jî dikîne. Şeşa em lêk vedikîn yek, du, du, sisê. Aha. Em mêrkê he. Mesela wî çend e? Şeş e. Behra wî ji mesela ewil çend e? Sisê ye. Behra wî ji mesela ewil sê ye. Demekî em dikarîn wifqa wê bigirin. Em vê siyê yanî ev dikeve zikê vê de. Wextê em şeşê li siyê bêlmîşkî çi derdikeve meydanê? Didu. Me şeş siyê bilmiş kir di du derket meydanê me danî vir. Ê me sê siyê bilmiş kir çi derdikeve meydanê yek derdikeve me da vir. Ev di du ev yek jê re tê gotin cuz ê sehmê. Yanî me goya yê mesela pêşiyê standibê behra xwe hûlê stînê yê mesela paşiyê standibê behra xwe hûlê stînê ev ê derkeve meydanê. Pekî. Me got ev wifqa wê heye. Piştî wifqa wê hebe, wifqa şeşê mesiyê belmîş kir wifqa wê bî didu. Em vê diduwa henê hal vê şeşê derb didin da camîe derkevê meydanê. Te cara dî mumasil bî me hema camîe olduğu gibi mesela ewil me kir camîe vê carê ne welê ye. Em wifqa vê şeşê, wifqa şeşê çend e didu e. Du cara şeş dibe 12. Eve camîa her du mesela me kir 12. Ne lazim e em va behra bixirikînin, bixişikînin, bibin danin cihê wê. Belê, rast e. Nexwe em ê çawa bin? Me got çi? Yên behra xwe ji mesela ewil bistînin, em ê bi wifqa mesela di duê behrê we din wa. Zewc ji xwe behra wî hela ye. Dayîk ji mesela ewil ev e mes behra wî diduwe. Em ê wifqa mesela diduwa ku diduwe em ê li diduwê dîn. Li behra wê dîn. Du cara didu bû çar me danî wê dê. Mam di vir de tu naslandiye. Wifqa mesela diduwa diduwa. Em ê derb din du cara yek bû didu heve me behra wî danî vê dê. Pekî yên behra xwe ji mesela diduê distînin kî ne? Diya miriye, diya zewce, bira makên wî ne, birayê ji bavê ne. Ew jî ji wifqa mesela diduwa behra xwe, wifqa mesela pêşî Berê xwe derb didin û distînin. Wifqa mesela pêşî yek bî. Yek cara yek eve yek. Yek cara didu eve didu, yek cara sisê eve sisê. Sisê didu bû pênc, yek jî bû şeş, bû heşt û bû 12. Ev mesela me serrast bî çû. Yanî her yek yê pêşiyê em bi wifqa mesela diduwa didin wa, yên paşiyê em bi wifqa mesela yekê pêşî didin wa û em vî şeklî meselê hel dikin. Înşallah di wî de wekî dî de em ê bidomînin minasaxetê.